PKK'ya Qendîlê û hevalbendên wê yên Şîe têk çûn, yanî Qendîl têk çû. Rejîma Esad piştî 61 salan di 8 Kanûna sala 2024an de bi dawî hat. Ev dîroka bi dawîhatinê bi qasî ku qedera Bîlad el-Şam wek Filistîn, Lubnan, Sûriye û herêmên din diguherîne giring e. Heya qedera Tirkiye û Îranê jî tê guhertin. Armancên her du welatan ên ji kaosê sîstemên xwe derêxistinê, xeyalên împaratoriyê û reqabeta dîrokî bi guherîna rejîma Esed re bergeh guhartin. Niha zû ye ku em bêjin Tirkiye çi bi dest xist yan jî xisar kiriye. Gava pêvajo û mijarên Sûriyê zelal bibin, em ê bikarin pozîsyona Tirkiyê destnîşan bikin. Lê tiştekî zelal heye, projeya Hîlala Şiî ya Îranê ya ku di sala 2011 de bi Buhara Erebî re dixwest pêk bîne, têkçûnekê giran bi ser de hat. Îran ne tenê ji bo împaratoriyetê, ji bo mayîna xwe wekî dewletekê hemû hêzên biçûk û mezin ên 20 salên dawî yên hevpeyman di şerên wekaletî de qurbanî da. Filistîn û Xezze ji aliyê Îranê ve hatin bikaranîn û qurbanî kirin. Kuştina Haniye li Îranê, helwesta lawaz ya Îranê, sirrên kuştina Nasrullah û qezaya serokê Îranê Îbrahîm Reîsî divê bi sernişîv çûna Îranê ya sala dawî ve were şîrovekirin. Gelo Îranê hemû hevalbendên xwe ji bo hêrsa dijminên xwe kêm bike firotin, ev pir pir giring e. Di nav Kurdan de jî Îranê taşeronên xwe hebûn û taşeronê herî mezin jî PKK bû. Bi taybetî bi Bihara Erebî re Îranê xwest hemû Kurdan bike parçeyekî projeya xwe ya li Rojhilata Navîn. Çi kes nikare bi hênceta PKK siyaset kir, serkeftinên dîplomatîk nîşan da, rastiya PKK ya wek taşerona Îranê di Hîlala Şiî de veşêre. Bi hêsanî em dikarin wan du tespîta bikin. Hilweşîna rejîma Esed yanî Baas dawiya îtîfaqa 40 saliya PKK bi Esed re û têkçûna hebûna PKK li Rojava ya bi xêra Esed e. Duyem, têkçûna projeya Hîlala Şîa têkçûna îtîfaqa 12 salî ya PKK ya bi Îranê re ye. PKK ev 13 sal in ji bo pêşîgirtina li hilweşîna rejîma Esed bûbû mertal. PKK ji hilweşîna rejîma Esed û têkçûna projeya Hîlala Şîa hêza herî zêde jê acîz bûyî ye. Ji ber ku PKK ji sala 1980an heta niha hem ji rejîma Îranê hem jî ya Esed sûd wergirtiye. Ji sala 1984an ve PKK bi rejîma Esed re li hev kir. Ji Sûriyê her cure alîkarî wergirt bi mercê ku Kurdên Rojava ji komên Kurdan ên radîkal dûr bixe û li hemberî Îxwanê Muslimîn rêk bixe. PKK tu carî li Rojava li dijî rejîma binemala Esad tev negerî. Heta dawiya dawî di malên layengirên PKK de wêneyên Öcalan û Hafiz Esed hebûn. Ji ber ku PKK rejîma Esed wek rejîmekî dagirker û kolonyalîst nedidît. Eger beriya mudaxaleya HTŞ'ê li Sûriyê hilbijartinek çêbiba, mîsoger da Esed li bajarên wek Qamişloyê dengên herî zêde bistanda. Bihara Erebî ji Kurdan re bi taybetî ji Rojava re deriyên mezin vekirin. Rejîma Esed dikarîbû vê demê herifî ba. Lê PKK ji bo rejîm neherife xwe kir mertal û rejîm li ser linga hişt. Ji xwe rêveberên PKK yên wek Bahoz Erdal, Cemîl Bayik, Mistefa Qarasu eşkere gotin ku eger rejîma Esed heya îro neketiye ev ji ber piştgiriya me ye. Ji ber peywendiyên xwe ên bi rejîmê re navê Rojava jî guhert û kirin Bakurê Rojhilatê Sûriyê û nasnameya Kurdî veşartin. Cemîl Bayik di tebaxa 2020 de li dijî firoştina petrolê ya şîrketa Amerîkî li Rojava derket û got, Rejîma Sûriyê dewleteke meşrû ye. Tu kes nikare petrola wê bêyî xeberê wê bifiroşe. PKK îro dixwaze bi gotinên îdeolojîk ên wek sîstema netew-dewlet binket, ji bîra mirovan bibe ku wan çawa rejîma Esed li ser linga hiştiye. Hevdem bi şoreşa ku jê re dibêjin şoreşa Rojava paş serweriya 12 sala lê belê peykerên Hafiz Esed û ala Sûriyê hêjan li Qamişlo dihejiyan. Peykerê Esed li mezarê wî Lesqiye û Şamê an ku kelhên rejîmê hatin rûxandin û herî dawî li Qamişlo peykerên Esed hat rakirin. Rejîma Esed herift, hevpeymanên Esed têk çûn û şîrîkiya Baas û yanî Esed û PKK jî hilweşiya. Siyaseta PKK ya 12 sala ku piştgiriya rejîma Esed dikir jî rûxiya û binket. PKK di geşepêdanên îro yên li Sûriyê û Rojava de hêza binketiye. PKK di pêşketin û qezencên Rojava de serkeftî nîne. Ev qezenc ji ber siyaseta dewletên Rojavayî û taybetiya Amerîka bi dest hatine. Eger siyaseta Amerîkayê di herêmê de tuneba, siyaseta PKK da Rojava hemû bo Esad bihişta. Amerîka li dijî bêerkirina Mazlûm Ebdî derket û nehişt serweriya bîrên neftê têkeve destê rejima Esed da û eşîrên Ereban bi pere di nava Hesedê de hişt. Niha pkk ew peymanên stratejîk yên gel Îranê kirî dixwaze bi geşedanên Rojava ve biveşêre û xwe wekî aktorekî serkevtî destnîşan bike. Lê eniya pkk li gel bû hilweşî, siyaseta pkk hilweşî, bi qetandina wêneyên Apo li reqa îdeolojî û siyaseta pkk jî hate çirandin. Sengerê PDK yê siyasî rast bû, yê pkk şaş bû. Serok Barzanî û pdk xwe radestî projeya Hîlala Şîe ya Îranê nekir û ew xetekî rast bû. Serok Barzanî hilweşîna rejîma Esed wek têkçûna qelayekî kolonyalîstan dît û li gorî vê helwestê tevgerî. Ji ber vê yekê Hewlêr ji aliyê Îranê ve bi mûşekan hate lêdan. Heşda Şe'bî Hewlêr bi dagirkirinê tehdîd kir. Bihara Erebî de pkk wekî amûrek bi kar anî da ku destkeftên Kurdên Başûr û PDK'ê teslîm bigire. Pkk li Kurdistana Başûr bû parçeyekê milîsên Îranê yên ser bi Heşda Şe'bî. Îranê tifaqa YNK'ê û PKK'ê çêkir û pkk wek pêkhatekê Heşda Şe'bî li Silêmaniyê, Germiyan û Şengalê bi cih kir. Pkk arma û çekên Heşda Şe'bî danî ser milê ciwanên Şengalê. Belê di encam de Esad têk çû, Heşda Şe'bî têk çû. Yanî siyaseta PKK'ê ya bûne kirêgirtiyê Îranê li Başûr têk çû. Ev yek hemû pêvajoyeke nû pêşberî me dike. Ketina Şamê têkçûna siyaseta PKK'ê ya zêzesalî ya bi Îranê û Esed re ye. Hilweşîna siyaseta mil bi milê Îran û Esedê re ye. Têkçûna Şamê têkçûna siyaseta Qendîlê ye. Divê di pêvajoya pêşî ya me de sekinandina PKK'ê were dîtin û derfet neyê dayîn ku pkk destkeftên Rojava ji xwe re bike deriyê rant û bazirganiya siyasî. Divê rê li ber wan plan û projeyên PKK'ê bê girtin.